Arso Temo ye. Ez Munezema Sara Îdara Mekteba Qanûnî me. Wek tu zanî Munezema Rêxistina Sara dijî tundiyê çi jina gor tundiyê rast e. Em wek munezeme em wê jinê destek dikin, em wê jinê himêz dikin em heta dawî. Yanî mijara tundiyê yanî mijara kuştina jina mijara bi hezaran salan e. Ji ber ku em civatekî hînakî bi şerefê û bi namûsê û mujtemekî hîna adat û teqalîd û hîna ew adat û teqalîdê berê hîna adatê eşairî û kuştina jina di bin navê şeref û namûsê de hîna gelekî li civata me ev adat û ev teqalîdana hene. A ji bo vêna em yanî em gelek bi rastî me gelek semîner dan, me wek rêxistina Sara em tenê têr nakin ku em em karibin em em herêma Rojava hemî em em textiye bikin. Semînerê ku me dan hemû çik ji alî va mila bû, hemû ji alî milê zewacil qasir bû, teedud zewcat bû, Şiyarkirina jinê, jin mafê xwe nas bike, mafê jinê, zagonê ku daketine ji bo jinê. Bi rastî ku ev zagona de ku îdara zatî ku ev zagonê daxistin ê di 2014 de ku evana bên tebqandin û bên rûniştin hemî xizmeta jinê dikin, hemî alî milê jinê disekinin. Ema hîna xweşik rûneniştiye bi rastî hîna ke wek dibêje hîna mef'ûlê xwe bi temamenitî nehatî stendin. Di ber wilo de em dibînin di berbarê kuştina jina de xasatan alî pil milê pêkhatiyê ereb de kuştinê ku gelekî jin tê kuştin di vê dekê de yanî adat û teqalîdê eşairî gelekî bandorê li jinê dikin yanî wilo li jinê dinerin wek dibêje îla edna derecat yanî li jinê dinerin ke jin ke sil'e ye jin ke cariye ye jin xadîme ye jin bêqîmet e. Di nav vî pêkhatiya de jinekî yanî bêmijar e. Beriya heftîkê du bûyer di aliyê kantona Hesekê çêbûn. Du jin hatin qetilkirin. Her du jin jî bi temenê xwe 14 15 salî bûn. Pêkhatiyê ereb bûn. Ji xwe jina ewilî ku hat kuştin navê wê na Îda bû, Îda Siîdo bû. Ev keçika han ji xwe bi temenê xwe 15 salî bû. Malbatê wê îcbar kir. Wê dan layê apê wê, keçikê layê apê xwe nedixwest, bi zor danê. Teb'an keçik jî weqatê çû zewicî ne bi dilê wê bû. Zilam jî wê tezîb dikir, zilam jî tehde lê dikir. Hem ji aliyê malbatê tehde dît û hem aliyê mala ji mêr jî tehde dît. Zaten weqatê wê zewicandin xespê ser xesp wê zewicandin bê dilî wê bû, ew cara yekemîn wê kuştin. Ev keçikaya ti derfet nedît pêşiya xwe wê çawa bike baz da ji malê. Piştî baz da ji malê teb'en malbatê û eşîrê lêkolîna wê kirin wê girtin. Wê girtin wên anî malê sê roja wê birçî histin. Sê roja te'dehî danê piştî sê roja biryara eşîrê derket ev keçik divê bê kuştin. Ji xwe we hemû çika dît bi çi riyê hat kuştin. Ev keçik derxistin birin xirbakî wek ti digotin qey ferîsake Di devê gura de û ji xwe bi xwîna herî cemidî jî teswîr kirin, teswîrekî vîdyo û ji xwe got bela kirin, got me ara malbatê kuştin. Bes em wek rêxistina Sara em bê ar ew bûa wesmak ar di wechê malbata wa de li ser amiyê malbata wa de ar ew xwedî ar in. Ji ber got ev keçik bî dû sûc û sebeb wê kuştin. Aya jî keçikek temenê 14 salî ye. Aya beriya salekê li îxtîsabê hatiye rastkirin. Kesekî wê îxtîsab kiriye. Bavê wêna bavê wêna wê di malê de kiriye hepsekê de. Ev saleke di binê tundiyê de ye û di binê ezab de ye. Wê diezibînin, wê diteebînin. Bedêla bav here li li êgo keçika wî îxtîsab kiriye, êgo keçika wî na Ev fiil bi keçika wî kirî gerekî ew bê kuştin, ne keçik bê kuştin. Gava dît malbata Îda çi kirin, wî şer'iyet send, destê xwe danî ser xenaqa keçika xwe, keçika xwe kuşt heta dawî bi bi xwînekî gelekî cemidî. Bi rastî em hemberî wî jî sekinîn, em hê hemberî wî jî bisekinin di hundirê mehkemea de. Ji xwe ji bo ve her du bûyera me beyan hat xwendin, wek rêxistina Sara me beyan xwend. Li pêşiya merkezê bi hazirkirina hemî saziyê jina ê ku mafê jinê diparêzin me. Me beyan jî xwend û em ji xwe li celsatê wa jî mutabe'e dikin û lêkolîna me jî di mehkema de heye heta dawî heta em heqê va her du jinê ku hatin kuştin misoger bikin. Ji bo vêna em wek rêxistina Sara taban em ê em me em ê vê em ê vê doza han lêkolîn bikin. Piştî ku hatin gurtin, piştî tehqîq xilas bû, ev dozaya dihewile mehkemê, piştî tehwîla mehkemê dibe, em wek rêxistina Sara em dirin îdîakê em bi navê munezemê em diqedimînin ji niyabê re û em li wê dekê jî em celsatê va mucrima va qatila hazir dibin û li wê dekê jî em ji mafê me yê munezema Sara jî em wa îstidrac bikin bi pirsa. Ji bo vêna em yanî em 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 doza me xwesteka me ji mehkema Go go uquba herî giran, herî giran ev zilamaya bê uqubekirin. Uquba muebed jî jêr hindik e bi rastî û maa emal şaqa. Yanî me dixwestî bû îdam bibin. Bi rastî îdam bibin ji bo bibin ibret ji xeyrî xwe re. Em jî dixwazin em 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 tiştekî bikin di riya semînera de di riya hemlata de bi go em va jina, va mêra vê zihniyetê guhertinkê di nava civakê de çêkin. Wext jêr divê, dem jêr divê. Heta dawî em em bi jinan re ne. Em tundiyê ser jina em qebûl nakin wek Merêxistina Sara. Jinekî li taliya dinyayê be, jinekî çi bi dînê wê ne em wê jinekê himêz dikin, em destek dikin, em wêna ji tundiyê diparêzin.